Berxbirin de demsala havin edel zozanan ve kevneşopiye ke çandi hebuna xwed parezem. Van rojan le zozane nebirnave, ku navbera wan u jolemir gedeye kelecana berxbirine heye. Hirya ku jiberxan te bi dest xistin bo karkeran dibe deriye daha teke berketi. Koçerin ku le zozane nebirnave, berxiken xwe konkirine ji sêr tejî tîmek taybet bo berxbirine anine. Karker Abdulbaki Sadak ku bi salan evi karidike dibêje daha tavan başe. Lê li gorî keda ew didin û zehmetiya dikeşin, ew wî pereyî heq dikin û dibêje kareke wisaye ku ji destê her kesî nayê. Em ji sêrtê hatine nebirnavê Zozanê Faraşînê, Zozanê Hekarî em hatine pas diqisînin, em cewêzîne. Em bi yomiya pas diqisînin, em hatine nav milat koçerê me nev jî koçerê sêrtê ne, bankirin me ma hatine pazê wat qisînin. Roja me 405 milyon ama am her o heyeke sat pasit kusinin. İşeki gele zore, gele zahmete. Herkesi ne abe, herkes ne karabı ki şu boyu ve roja me pereti usa zede, piçki fiyatı ve zede. Didem sala havine de bu taybeti de mehen tirmeh u tabağı da. Kupleya germe li serçili dike ve u zozan jihenikin, koçer ajalin kwa derdikin zozanan. U dema herî guncav bo bi destxistina heriyê jî ev deme. Karker Abdurrahman Somuncu tînazimên ku li Bakurê Kurdistanê gelek tîmên berxbirînê hene û her yek li zozanekê belav dibin. Projeyê em sat pazî diqisînin. Gruba me em 11 hebin. Em yomiyacî ne. Başka grup jî hene. Herkes dişe zozanekê. Sadece em boyu ve zozanê hatin. Em çobun katoyê marînoz em hatin. Mevul kadar namadın verdi. Kare berkbirine be amuren taybet tekirin. Ku amura birin pe tekirin ceve. U kesin kuvi kari dikin jî navewan cevaze. U jî koma kuvi kari dikara jî koma xirxope te gotin. Birina hirye bo berkheke kem zede de sekhulakan de xilaz dibe. Berxek salê careke ji birînê derbas dibe. Ji ber birînê şîrê berxan kêm dibe lê baştir goşt dide. Hiriya ku ji berxan tê bi dest xistin di gelek qadên jiyanê de û duwarê hilberîna pişesaziyê de tê bikaranîn.